Ji Ronahiya Kurdistanê ji Rojavayê Kurdistanê dema xweş be bînerên hêja îro 24 Hezîran 2026 roja çarşemê ye em ê ji we re bultena danê saet heftan pêşkêş bikin piştî vê navberê. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja em ê îro ji hevdîtinên dîplomatîk yên ku li derveyê welat pêk hatî dest pê bikin ku Weke tê zanîn Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Ebdî û Hevseroka Dayreya Têkiliyên Derve Îlham Ehmed roja hevdeyê Hezîranê berê xwe dan welatên Ewropayê. Piştî hevdîtinên li çend welatan doh jî êdî şandeya Rojavayê Kurdistanê ango em bijîn Îlham Ehmed û Mazlûm Ebdî vegeriyan Rojavayê Kurdistanê. Li gorî agahiyan Mazlûm Ebdî û Îlham Ehmed pêşî çûne Îtalyayê û hejdeyê Hezîranê Derbasî Franseyê bûne û paşê çûne Holandayê. Hate zanîn ku Ebdî Îlham Ehmed hevdîtinên bi Wezîrê Derve yê Franseyê Jean Noel Barrot li Holandayê jî çend hevdîtinên dîplomatîk pêk anîne. Piştî van hevdîtinan derbasî Belçîkayê bûn. Hate zanîn ku Fermandarê Qesedê Mazlûm Ebdî û Hevseroka Dayreya Têkiliyên Derve Îlham Ehmed gera xwe ya li Ewropayê li Almanyayê bi dawî kirine. Derbarê naveroka van hevdîtinan de Tu agahî ango daxuyaniyên fermî jî nehatine parvekirin. Mazlûm Ebdî di şazdeh Hezîranê de li Hewlêrê bi nûnerê taybet yê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê yê li Sûriye û Iraqê û Balyozê Tirkiyeyê Tom Barak û Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî re jî hevdîtin pêk anîbû. Ve tifaqê ku hatî kirin. Belê xwepêşandanên gel yên li Rojavayê Kurdistanê û bi taybetî li herêma Cizrê dewam dikin, bi taybetî piştî buhabûna gelek pêdiviyên sereke yên jiyanê vê carê rojane xelk li bajarê Qamişlo hema bêje dadikevin qadan û nerazîbûna xwe li hemberî vê yekê nîşan didin. Bi taybetî piştî buhabûna nirxê sotemeniyê vê carê li hema li ser hemû pêdiviyên sereke yên jiyanê Ji nan û avê bigire heta elektrîkê êdî buhabûneke zêde derketiye û vê yekê jî rewşa debarê ya li herêmê hîna jî zehmet kiriye. Li ser vê yekê xelkê li bajarê Qamişlo dadikevin û dibêjin bi tu awayî ev yek nayê qebûlkirin. Ew dibêjin xêr û bêra vî welatî pir e û ji mafê gelê herêmê ye ku jiyanekiya xweş bijîn. Ev zêdebûna nirxê mazotê tesîr li hemû mewada kiriye we xaseten mewadê bi erebî em dibêjin el-îstihlak el-şe'bî. Welatê me welatekî zengîn e. Petrola me pir e, genmê me pir e. Wê çima milet birçî be? Wê çima milet bê av be? Em îro derdikevin û em ê de em ê mustemir bin vê derketina xwe heta xwediyê va qerara derxistî divê ji qerarê xwe vegerê. Lê êno miletê me ne mustehilê va tiştê ku tê serî wî. Miletê me tedayî û zorayî gelek dît. Ji bo wilo em dixwazin ev qerar lexû bibe û lê êno miletê me gelekî Gelekî zehmetî dîtiye. Em dixwazin betalbê va feqîra, gepa nanê va feqîra bi cih were bi serekî bi serekî wek wek meaşê wan nake bêne. Ev ratibê ku tê ratibin dike têra têra vî miletî nake. Miletekî feqîr e. Yanî li gor xêratê me, xêratê vî welatî mefrûd e yanî Qamişlo bajarek piçûçik çima derkevin ji bo birçîbûnê yanî. لا للمذلة لا للمذلة لا للمذلة لا للفقر أنا أعيش طفولتي أريد أن أعيش طفولتي أريد أن أعيش طفولتي. Belê bînerên hêja ev weke yek ji mijar û rojevên sereke yên li Rojavayê Kurdistanê ji ber vê yekê jî weke rojeveka sereke ya kanala me Ronahî TV jî bû. Têkildarî vê yekê Hevserokê Ofîsa Têkiliyên Giştî ya Meclisa Sûriya Demokratîk MSD Hesen Muhammed Elî jî di derbarê rewşa heyê ji rêveçûna peymana 29 Çileyê bigire heta rewşa dawî ya li herêmê bersiva pirsên Hevalê me Şervan xebat dan û têkildarê rewşa aboriya li herêmê jî bi taybetî helwest û peyamên xwe jî hebû. Her wiha xwepêşandanên ku ji aliyê. xelkê herêmê ve têne lidarxistin jî weke xwepêşandanên herî rewa bi nav kir. Îtîfaqa 29 î Çêle di dîroka Sûriyê de îtîfaqekî dîrokî ye. Yanî cerku ku Sûrî rêzgar bê ye, heta niha ti îtîfaqê wisa di navber merkezê û navber etrafan de ya de navber hikûmeta a merkezî Şamê û navber Kurdan de çênebê ye. Di vê sîstê çunku va îtîfaq sîstemê wê biguhêrê, wê zîhniyeta sîstemê biguhêrê, wê bixwazê Sûriye berê ku li ser rengekî, li ser ewekî radibû, li ser yek alê, yek rengî, yek ol, yek bawerî wê niha pirrengî bê. Avaya jî pê re dibên çi? Îşigê zayînê. Gelek pirsgirêkê ku wekî hûn dibêjin ew dibin derdikevin. Bi diyalogê ev pirsgirêkana têne çareserkirin. Heta niha gelek pirsgirêk ê ku berê meselen hinekî teqîd hebûn. Yanî Kurd em kanin bibijin ji berê wekî rewşekî defakto berve rewşekî îdina çawa va destkeftiyena bikine destûrî. Aniha têkoşînekî li pêşiya me ye va îtîfaqê ya. Têkoşînekî me yî di avakirinê de wê va be. Meselen niha em bibijin li vî bajarî, em bibijin vê mihafezê, Hesekê, em çiqasî kanibin vê derê saziyan baş bidin rûnişkandin, sazî rolê xwe bilîzin, wê bandorekî li ser Sûriyê bike, bala Sûriyê bikişîne ser me. Îdina di demê pêş me de, yanî ji bo vê taybetmendiyana stratejiyekî ser vê tu îdina resim dikî di alî îdarî siye ew ê tenmewî de, yanî ê geşdanê de tu çi stratejî bellî bikî tê bixwazê pêşxînî. Ji bo avakirina Sûrî, ji bo Kurd bibin aktorê mezinî serkêşiya ku di vê avakirinê de bikin, ji bo parastina destkeftê Kurdan têkoşîn stratejiyekî wan mezin di nava Kurdan de nîqaşê de. Rê li pêş têkoşînekî mezin ji me re vedike ku em vê têkoşînekî ku xelk jî gî piştgiriya me bike û vê têkoşînê qebûl bike. Ev helwestê gelek ku ew dikin helwestê rewan e, em piştgiriya wê dikin. Gel zatî îdina wê çi bike? Ji bo jiyana wan serrast e. Siyasetê ku hikûmeta demkî derbarî aborî de dimeşînê heta niha siyasetê xwe ne serkeftî ye. Geres ev mesûliyetekî mezin e ji bo çareserkirinê. Heta muhafeza Hesekê de jî lazim e civînekî awerte çê bibe va meseleyê ku em bijîn tevkî milet çawa ew bikin. Mesede dixwaze ev îtîfaqa 29 î ew e em xebatekî dikin bibe stratejiyekî netewî Sûrî yanî yanî îdina de de wek dalxe dalxe. Belê bînerên hêja her bi heman armancê careke din di beriya çend kêliyan de bo xelkê li Qamişlo daketin kolanan û careke din ev rewşa buhabûna li herêmê bi tundî şermezar kirin û daxwaza çareseriyê kirin. Hevalê me şopandine ema dema ku dîmen gihiştin ber destê me em ê bînin li ser ekranan û bi we bînerên hêja re jî parve bikin lê em niha bi nûça xwe ya di rêzê de dewam bikin ku ew ji nûçeyeke ji nêz ve Agahaya we bînerên hêjayê li ser heye ku roja 22 Hezîranê bû li Dêrikê bûyerek qewimî û li wir jin û zarokek hate kuştin û kesek jî birîndar bûbû we her kesî bi vê bûyerê bihîst û pir şûrve jî heta li ser vê bûyerê hatin kirin. Herî dawiyê hêzên ewlekariya hundirîn asayîşê derbarê wê de daxuyaniyeke û eşkere kir ku êrişkar ê bi navê Şukuhî Xelîl Murad reviyaye û ew wî niha dişopînin da ku wiya bigirin. Asêşê da zanîn ku êrişkarê bi navê Şukuhî Xelîl Murad bi çeka xwe raste rast û eşkere gule berdaya mala welatiyê bi navê Mihemed Elî Hemed. Ev êriş bû sedema mirina ev êriş bû sedema mirina jina bi navê Hesna Omer û keça wê ya çar salî Nalîn Husam û her wiha hevjînê wê Ehmed Hesam bi giranî birîndar bû. Asêşê eşkere kir ku êrişkarê bi navê Şikohî Xelîl Murad reviyaye û got, Hemû hêzên me û yekîneyên xwe ji kêliya destpêkê de rewşa seferberiyê ragihandine û ev hewldana heya ku kesê reviyayê neyê girtin û cezayê xwe yê adîl nestîne wê neyê sekinandin. Asayîş dibêje ku ji bo bûyera bi êş ew sersaxî ji xwe û gelê li herêma Dêrikê re dixwazin û soz didin ku ew ê tu carê rê nedin ku kes destdirêjiyê li ewlehiya welatiyan û aramiya civakî bike. Li herêma Qereçoxê ji bo wergirtina genim alozî heye. Li wir cotkar dibêjin mîra ango depoyên Qereçoxê ji bo gundên derdorê û koçeratan e. Lê îsal ji ber sîstema nû a wergirtinê êdî ev rewş hatiye guhertin û ev depo li pêşiya wê rêzeke dirêj ya cotkaran çêbûye. Nêrîn û rexneyên cotkaran yên li ser vê yekê hene û rêveber jî dibêjin ev sîstemeke ku hatiye avakirin û em jî li gorî wê dimeşin. Nûçeganê me Diyar Hesam jî agahiyên berfirehtir radigihîne. Belê temaşan û bînerên me, em niha li gundê Qereçox in bi taybet li Mîra Qereçox. Bi hatina demsala çinînê re rastî wek ev mîra tê naskirin Mîra Qereçox tenê zeviyên herêma Koşerat li ser vê mîrayê ne tên genimên xwe û xêratê xwe tînin vê mîrayê. Lê îsal rastî gelek qîloqal derdikevin, gelek ştixalî derdikevin dibije kesê ji aliyê cino bi red tên, aliyê aliyan tên, aliyê kêşikê tên ku ti mafê wan nîne bê genimê xwe bîne li vê mîra Qereçox deyne lê îsal ev tişt li herêma Koşerat li mîra Qereçox pêk tê. Lewma îro hejmarek mezin ji cotkaran, ji xwediyên kedê li herêma Koçerat îro vi derê çalakiyekî li dar xistine dibêjin em qebî nake ku ku ji dervayê berhemên me tu berhem were li vî mîrayê were dayîn. Em ê vi derê hewl bidin peyama wa bigrin gelo xwediyê çi peyamê ne di vê demê de ku îro ev mîra Qereçox yanî em bêjin berhemên ji dervayê herêmê tên li vi derê Bar dibe. Berêz dema we baş be heger tu keremkî vi derê yanî mesele çawa ne ka ji me re bide xuya kirin. Ser çava hatî xêro silamet ji wî de heta vê dê ser çava în hatî. Xwedê merkez ya mîran e ya qereçox e ya koçeratan e. Yanî ev çendê salan e em ti feydê jê nanîn. Dexlê me nakeve tê de. Yanî koçeratê me hemî hezar tonan anî nakin tê de. Yanî ne îsal tene ev çend sal e. Çend sal e. Daîma em tê zelimandin bi riya va muwazifê tê de diwezifin, tê de şixulin. Tu ji modiyê bigire û pê vare. Çi dikin ma? Modiyê çi dikin? Zilamê wa hene. Qatilmeqtulê wa ji kêşikê tên. Qatilmeqtulê wa ji cinovê re tên. Ne qatekî û ne di du ne sê. Cimê qatilmeqtulê tînin vala dikin. Koçeratên me hemî tibîn dexlê me neçinîne. Û mîra hatiye dagirtin. Îro pênc e, îro pênc e trimpêlê mala paşê îro pênc e di dorê de sekinîn. Ma ne şerm e îro pênc e gundê wa û erdê wa û milkê wa îro pênc e trimpêlê wa di dorê de sekinîne û jinov tê vala dikin û minasa re xwe çê dikin bila bên bi hesaba van minasa dikin kûra genim kûra ve tê. Çawa tê tînin vala dikin. Ma ne ev pera dixwin heta vala dikin. Ne ji xwe ve vala dikin. Wextê bi dorê ve nayê vala kirin. Ev pera dixwin heta tê vala kirin. Cimê va muwazifa jî. Ji ber çi yên min nayê vala kirin? Ji ber çi ez ê 1500 dolara lê de bo Tilhemîz vala keme û dinya qeşo da. Em ji kûra xwe danin ser. Em ê dev ji vê tişta hemî ji ber dev jî ji me re ne lazim e. Te zanî? Û pera dixwin birê min. Çi kesê li vê dê pera dixwe. Îsal mûsimê îsal gelekî yanî mezin bû, mûsimbaran hebû, mezin bû û qerarna nû derketin ji me re minasa elektronê çêbû bi Şamê ve girêdayî ya ya dora dideynî. Ev dorê dideynin çiyekê hebe yek misl mintîqa Aliya be, yek ji mintîqa Koçerata be, yek ji aliyê Girkêlegê be, ji Dêrikê be, ku dê dibe ji xwe re ser vê minasê dorê diqedimênê. Me hesab ji war çêkirine û war ji xwe re çêkirine hesabê wê adî hesabekî elektronî ye ser înternetê çêdikin. Bi rêya vê menisê ji xwe re dorê diqedimênin. Dora wa navê wa tê mesen yek ji mintîqa aliya navî li ber roj derket. Ew navê li ber roj derketî dibêjê meselen filan rojê dora te ye. Ser menisê ji min re tê meselen dorê wê rojê meselen îro 24 ê heyvê ye 24 ê heyvê navê wê rojê ji min re tên 20 nav ji min re tên ew 20 navê gotên ez mecbûr im wana wa wazima derbas kim. Şekilekî rismî ewraqê xwe sibûtiyatê xwe hemû kamil. Bînerên hêja xelkê Kobanê bi boneya salvegera komkujiya Kobanê ya yazdemîn û salvegera komkujiya Helincê ya şeşemîn meşiyan Kongra Star jinên pêşeng bi bîr anî û got bi qirkirinê gel nayê bêdengkirin. Jinên ku tevlî meşê bûn destnîşan kirin ku ew ê hêrsa xwe ya veguherînin hêza têkoşîn û berxwedanê. Her weke gotin, dewleta Tirk ji bo ku tirsê derbasî dilê hemû şêniyan bike malên wan armanc girtin. Lê ew bi vê yekê bi ser neket. Jinan teqez kirin ku bi têkoşîna jinên azad û rihê şehîdan ew ê berxwedana xwe bidomînin. Wekî hûn dizanin berî 60 sala li vê derê di vê rojê de komkujiyek vê derê hate jiyan kirin. Di derheqî çar hevalên jin de, di derheqî çar pêşengên jin de. Belê bînerên hêjan ha di van kêliyan de li bajarê Qamişlo çalakiyeke ji bo piştevaniya YPJ'ê tê lidarxistin. Çalakî çi ye? Agahiyên têkildarî wê yekê û niha ji atmosfereke bi çi awayî li wir heye? Em ê ji nûçegihana me Sara Hesen hîn bibin. Sara dema te xweş be. Belê Serdar dema te jî xweş be. Belê Sara ev Çend roj in li Rojavayê Kurdistanê an ku em bijîn demekê li Rojavayê Kurdistanê çalakiyên cor be cor yên ji bo piştevaniya YPJ'ê tên lidarxistin. Ha tu li Qamişloyê çalakiya ku tê lidarxistin çi ye û peyama ku sereke li wir tê xwestin bê dayîn çi ye? Belê Serdar ez niha li Parka Azadî me li vir konserek ji bo piştgiriya YPJ'ê bi taybet ji aliyê çanda tevgera çandê û him jî Hîlala Zêrîn pê ve rabûye. Ji xwe demeke Hîlala Zêrîn ji bo piştgiriya YPJ'ê gelek Hemlê ku cûr be cûr him jî em bêjin gelek him komên wan strana him jî dîlan û gelek tiştên din çêkirin lê ev şahiya bi girseyî yanî bi girseyî hejmarê giştî yê xelkên bajarê Qamişlo bi taybet jî jinên bajarê Qamişlo him jî hejmarek jî YPJ'ê beşdarê vê şahiyê dibe û rêveberiya xweser û hem wekî partiyên siyasî ji xwe niha di van kêliyan de hîn dest pê nekiriye, amadekarî tê kirine ku were destpêkirin. Ji xwe him destpêkê axaftina ser navê Kongra Star jî heye. Alîkî gelek komên ku beşdar dibin yek jê koma Stêra ya Zêrîn e. û him jî koma Tolhildan û alîkî din koma Yasan û him jî hunermend Caziya beşdarî vê şahiyê dibin. Tê de gelek peyamên ji bo piştgiriya YPJ'ê didin xuyanîkirin. Lê ez dikarim peyama dayikekê rastî jî dayikekî ku gelekî di vê pêvajoyê de bi taybet Rojava de berxwedanî kiriye. Hemû wextê de jî dayikekî nexweş e lê bi wê nexweşiya xwe hem tiştên desta jî çêdike hem jî gelek piştgirî dide YPJ'ê. Niha dayikek min re amade ye ez peyamê bigirim ya dê dema te xweş be ez kêfxweş bûm tu beşdarî tu bûyî mêvanê min jî ez dixwazim rastî jî wê peyama te hestê te bigirim rixmê ewqas zehmetiyê te lê tu ji bo YPJ'ê peyamekî çawa dî? Ser serê min, ser çavê min ez jî gelekî kêfxweş im tevlîbûna min ku ez hestê xwe bînim ziman ji bo YPCa me yê gulî zer, gulî sor di wa çeperê şer de ez silav û rêzê xwe ji war dişînim, ez wa himêz dikim wek dayik. Wek dayikê tekoşer ku bê wek dayikek şehîda jî ku ev ev şoreş derketî û heta ana me sûnd xwarî bi xwîna şehîdên xwe em xwedî israr in ku em ê li ber xwe bidin heta nefesa dawî tevlî nexweşiyên xwe tevî zor û zehmetiyên xwe tevî çi tiştê ku hebe em ji wan zarokên xwe neçêtir in em pîroz dikin vê roja Damezrandina YPC'ê 13 sal ji xwe diqede. Li wa endamê YPC'ê û çi endamekî YPC'ê ku şehîd ket di vê riyê de ku riya me ronî bike ku em di aramiyê de jiyan bikin. Em dibêjin ji malbatê wa re bera serê wa sax be û şehîd namirin. Şehîd di dilê me de ne. Em ê tim bi dû riya şehîdê xwe û YPC'a xwe de bin û em misogerkirina şervanê xwe yî YPC'ê dixwazin di destûra Sûriyeyê de. Ti kes nikare ji me bibe asteng. Ji ber ku xwe li gelek qada isbat kirine û. Û jin bê jin jiyan nabe. Jin hemû tişt e. Jin zilam çêkiriye. Bera qe her kes vê nazanibe. Em xwedî israr in heta em xewn û xeyalê şehîdê xwe bigihînin ser. Gelekî spas mala te ava û ji bo vê nirxandina te û bi taybet ji bo piştgiriya YPJ'ê mala te ava. Gelek spas bi vî awayî ye û aniha şahî dest pê bike û ji xwe bi vî awayî hem stranên ji bo YPJ'ê û hem stranên dîrokî ku YPJ'ê destanên dîrokî di berxwedana Rojava de nivîsandine ji bo Parastina hebûn û nasnameya jin bi taybet têkoşînekî bê hempa dane meşandin û heta niha jî berxwedaniyekî bê hempa didin meşandin û hem jî ji bo qebûlkirina jin di Sûriya nû de û bi taybet ji bo YPJ'ê bi vî awayî mero dikare bêje yanî ev çalakî bi piştgirî ji bo YPJ'ê ye û niha dest pê bike. Ji bo YPJ'ê û niha dest pê bike. Ji qada azadiyê bi me re amade bû Sara. Ji bo YPJ'ê û niha dest pê bike. Spas ji bo te û van agihan lê Sara bila dîmenê wê zindî vekirî be ji ber ku di nava bultenê de em hewl bidin ku ew coş û atmosfera ku çalakiya piştevaniya ji bo yekîneyên parastinê yên jin tê lidarxistin bi bînerên xwe re jî parve bikin û em careke dibêjin gelek gelek spas Sara. Her hebî. Berê bînerên hêja ev amadekariyên çalakiya piştevaniya YPJ ya li Parka Azadî ya li bajarê Qamişlo bû ku weke nûçegihara me Sara jî da zanîn ji bo amadekariyên vê yekê bi taybetî tevger û rêxistinên jin pê re radibin amadekariyên vê yekê dikin lê şahiya ku tê lidarxistin her kes dikare beşdar bibe û piştevaniya xwe ya ji bo yekîneyên parastina jin YPJ jî nîşan bide. Di nava bultenê de jî dîmenên rengîn yên ku ji şahiyê bên em ê bînin li ser ekranan û bi we bînerên hêja re parve bikin lê di rêzê de em dewam bikin ji ber ku gelek nûçeyên din yê ku em dixwazin bi we bînerên hêja re parve bikin hene ku yek ji wan jî hevdîtinên ji bo welatiyên Kurd yên bê nasname yên ku bê nasname bûn wê di hejdeyê Hezîranê de yên ku navên xwe tomar kirine weke koma destpêkê dest pê kiriye ev agahî ji aliyê Rêveberiya Karûbarên Sivîl a Helebê ve hate dayîn. Rêveberiya Karûbarên Sivîl a Helebê ragihand ku navê koma yekemîn a Kurdên neqeydkirî ji bo hevdîtinê derketine. Rêveberiyê diyar kir ku hevdîtin wê di 28 Hezîranê de dest pê bikin. Rêveberiyê diyar kir ku hevdîtin dê li Ofîsa Qeyda Sivîl a Çaremîn a Helebê li nêzî Otela Sheraton were pêkanîn. Her weke da zanîn ku ji ber malbatekê dema hatiye destnîşankirin û hate xwestin ku hemû endamên malbatê amade bin da ku kar û barên wan temam bikin. Li ser mijarê Şaredariya Kobanê Elmas Rûmî diyar kir ku xebata li ser biryarnameya sêzdehan nêzîkê du meha berê dest pê kiriye. Saziya Mudîriyet Şiûn El Medeniyê li Heleb ragihand ku kesên hanek xwe qeyd kirî gere sewarin li wê derkê fehs muqabile bikin. Ema kesên hanek ku xwe qeyd kirî berê dema ku diçûn me got tenê secil bike tenê bes e. Lê ema niha kesên hanek ku herin gere se malbat giştî here yanî dê û bav û zarok giştî herin wê fehs muqabile ji wê derkê ji wana re bibe ye. Zat cî xwe ji cîhanî ku herin lê qeyd bikin bi tê naskirin Funduq Şîreton li wê derkê li Heleb de merûf e. Yanî ev cîhanî ku li wê derkê herin fehs muqabilê bikin nêzî wê derê ye. Ji bona wê jî yanî zat me li ser sefhê xwe beledî jî neşir kirî. Me ser sefhatê dîn jî gelek ragihandina neşir kir ji bo ku kanibin dorxi cî nas bikin, dorxi xwe pê gînin. Yanî daxwaza me ji miletê me heye kesên hana xwe secil kirî careke dînê serlêdanê wê bikin ji xwe mew'id jî bêlê ye. Niha nêvê hane ku tenê wê ew nêvana herine malbatê xwe zarokê xwe bibe herê ji bo ku fehs miqab ku demê pêş de êdî ne wekî nasname wekî cinsiyê Sûriyê ku çawa ji wan re heq dike kar xebatî li wê derkê çi îcraat gerek bin wê ewno ji. Îro salvegera 52emîn a pêkanîna projeya Kembera Erebî ya li Rojavayê Kurdistanê ye ku bi taybetî armanca ya sereke parçekirina li nava xaka Rojavayê Kurdistanê bû. Hingê rejîma Basê bi planeke erdê Kurdan ji destê wan derxistin û vê carê da Mexmûriyan. Mexmûriyekî ku li Tirbespiyê dimîne dibêje ku ew jî bi darê zorê hatine li vî cihê bi cih bûne û dibêjin ew jî dixwazin niha vegerin cihê xwe. Îbrahîm Casim El Sayil ji gundê Ebû Hurêra yê girêdayî Reqayê berî ku bin av bibe. Vê gavê navê Mexmûriyan li xwe dike. Ew şahidê wan rojan e ku çawa rejîmê av bi ser wan de kom kiriye û ji neçarî ji wir reviyane. Vê gavê jî li gundê Mizgeftê Tirbespiyê niştecih e. كم مرة مرتين ثلاث واحد يروح مية رافضين مثل شافهم قال اتركوهم هو الخبير. Carekê, du car, sê caran hatin. Yek diçe û sed qebûl nakin. Pisporê Rûs got, dev ji wan berdin û bendav danî. Îcar av derbasî malan bû. Ê ku hêza wî hebû û mala wî hebû çû çolistanê û yê xizan neçar ma were vir. Mexmûrî ne hemû hatin, 25% tenê hatin. Eger hatibana Cizîrê hemû têra wan nedikir. Ev yek ji wan çîrokan e ku eşkere dike bê rejîma Be'sê bi planeke çawa xwestiye kembera erebî li nava erdê gelê Kurd xêz bike. Li gor dibêje, derketin bi xelkê dayî îmzekirin û ew bêçare kirine. Piştî hatine vê deverê erdên Kurdan dane destê wan. بل الحكي هذا بال 75 صار كنا بال 75 احنا هنا بال بال بالقريه. Di sala 1975 an de em li vir bûn. Em hatin me dît xanî ava kirine. سيارات مثل انت عندك عائله مسكهم شحن الدوله يمسكون Bi erebeyan em koçber kirin. Mînak, malbata te heye bi qasî barê te erebeyekê digirin. Pelîkên me li cem polîsan diman û ajokar dema digihêje îmza dike. Ev hemû bi zorê tê kirin. Wekî çawa xelk dibirin leşkeriyê. حتى العالم شو نظل نسوي انجبرنا نمشي ويا العالم. Me got ma wa xelk çûn em ê çi bikin? Em neçar man derkevin. Ji serê kaniyê heta bi Dêrikê, Mexmûrî hatin bicihkirin û Kurd jî wekî cotkar di erdê xwe de xebitîn. Lê belê Îbrahîm dibêje ku wan nedizanî dê ev plan be yan na, derbasî vê herêmê nedibûn. Lewra ew dibîne ku zilm li wan û Kurdan tev de hatiye kirin. والله 25 سنة صار لها معمرة وأنا اللي عمرتها لو حاط مصاري بحدا وإحنا لو لو هو اللي قال لنا الأرض لحدا ما نروح لون لون يغنينا قناة. Eger me zanîban em têkevin erdê kesekê em nedihatin ku dewlemendî jê di dû heba. Dewletê wekî ku erdê wê ye ew bi kar tanîn. احنا جينا الكراد لقيناهم قبلنا الثانيين زاد ماخذين منهم الاراضي وما ظل عندهم كل شيء واحنا خذينا ارض انطتنا اياها الدوله. Em hatin, me Kurd berê xwe dîtin. Ew ji erdê wan ji wan hatin standin û tiştekî wan nema û me ji erdê ku dewletê dane me standin. Em bi darê zorê hatin û ew jî bi zorê ji erdê xwe derketin. Piştî hilweşîna rejîma Be'es îro careke din dosya Kembera Erebî dikeve rojevê. Li gor agahiyan kî milkiyeta erdê xwe tesbît bike dê bikare careke din vegerîne. Niha jî Mexmûrî dibêjin ku ew jî dixwazin li warê xwe yê resen vegerin. Eger ji min re bêjin em ê malekê ji te re li wir ava bikin, ez ê herim. Ez erd jî ji wan naxwazim. 52 sal di ser projeya Kembera Erebî re derbas bûn û hîna şopên wê li ser gelê Kurd hene. Hingî ji bo qelskirina hêza siyasî û aborî ya Kurdan ev plan hat danîn û ji bo gûrkirina fitneyê bi navê erebkirinê erdên Kurdan hatin desteserkirin. Li gorî parastina sivîl ya Sûriyeyê di 24 saetên dawiyê de li herêmên cuda yên Sûriyeyê 14 kes di encama qezayên trafîkê û şewatê de birîndar bûne. Parastina sivîl diyar kir ku li seranserê Sûriyeyê destwerdan li 14 qezeyên trafîkê kirine ku di encama wan de 13 sivîl birîndar bûne. Her weke derbarê şewatan jê ragihand ku li seranserê Sûriyeyê destwerdana li 250 bûyerên şewatê hatiye kirin û ev agahî dan. 28 şewat li zeviyên çandiniyê, 222 li malan, dikanên bazirganiyê, giya, dar, kehrebe û çopê bûne. Em derbasî Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê bibin û bi pêvajoyê dewam bikin. Di siyaseta Enqereyê de yek ji mijarên herî tê nîqaşkirin ew ji pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk e lê di heman demê de yek ji mijarên li ser erdê ti pêşketineke wê nayê dîtin e. Ji ev yek bi xwe re alozî û pirsgirêkan jî derdixe holê. Serokkomarê Tirkiyeyê Erdogan ragihand ku ji bo lezandina pêvajoyê xebat li ser rêziknameyên qanûnî her dewam dike. Dem Partî jî dibêje beriya betlaneya parlamentoyê divê çarçoveya qanûnê derbikeve. Di nava rapirsiyên giştî yên ku li nava Tirkiyeyê têne kirin de jî piraniya reya giştî niha li benda gavên berbiçav in. Gerekli istişareleri yaptıktan sonra fazla da uzatmadan söz konusu düzenlemeyi sorunların çözüm adresi olan meclisin takdirine sunacağız. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan careke din ji bo pêvajoyê gotinên geşbîn yên li ser erdê bandora wan nayê dîtin kir. Erdogan di civîna koma AKP'ê de axivî û got, Pêvajo tevî hemû sabotacên ku heta niha pê re rû bi rû maye, bi biryardarî pêş ve diçe. Erdogan ragihand ku ji bo lezandina pêvajoyê li ser çarçoveyeke qanûnî tê xebitandin û ev tişt anî ziman. Sorunların çözüm adresi olan meclisin takdirine sunacağız. Devletimizin niteliklerinden, milletimizin değerlerinden taviz vermeden. Wekî Îtîfaqa Gel, bi piştgiriya parlamentoya me, em ê vê pêvajoyê sûdmend biqedînin. Piştî şêwrên pêwîst, rêzikname dê bêyî derengmayîneke mezin ji bo pejirandinê pêşkêşî parlamentoyê were kirin. Her wekî teqez kir ku pêvajo ne tenê ji bo Tirkiyê, lê di heman demê de ji bo aramiya herêmê jî girîng e. Lemez. Bu nedenle çerçeve yasanın acilen zaman kaybetmeksizin çıkması lazım. Doh jî Hevseroka dem Partiyê Tulay Hatimoglari jî di derbarê pêvajoyê de bangê kir. Hatimoglari got ku ji bo misogerkirina aştiya civakî ya mayînde divê diyalog, demokratîkbûyîn û gavên qanûnî bêyî derengmayîn werin bicîkirin. Ne tenê siyaset lê di heman demê de raya giştî jî pêşketinên di pêvajoyê de ji nêz ve dişopîne. Li gorî lêkolîna herî dawiyê ya ku ji hêla Navenda Lêkolînên Qadê ya Samer ve hatî weşandin, 84% beşdaran bawer dikin ku rêziknameyên qanûnî ji bo serkeftina pêvajoyê pêwîst e. Di lêkolînê de tê gotin, ji duyan yek li welat bawer e ku pêvajo dikare encameke erênî hebe. Yasal düzenlemeler meclis kapanmadan gelir mi terörsüz Türkiye süreci için? Yetiştirebildiğimiz kadar inşallah yetiştireceğiz. Di korîdorên parlamentoyê de Erdogan careke din li ser pêvajoyê ji rojnamevanan re got, Wê beriya betlaneyê ev qanûna çarçoveyê derkeve. Daxuyaniyên ji aktorên siyasî yên cûr be cûr û hêviyên raya giştî nîşan didin ku yek ji aliyên herî krîtîk ên pêvajoyê di rojên pêş de dê rêziknameya qanûnî yên ku dê li parlamentoyê werin şekilandin bin. Fermandariya Navendî ya Amerîkayê CENTCOMê ragihand ku hêzên Amerîkayê berpirsekî payebilind yê çeteyên DAIŞ'ê yê li Sûriyeyê kuştine. Fermandariya Amerîkayê eşkere kir ku ev operasyona wan di nozdehê Hezîranê de li bakur rojavayê Sûriyeyê pêk hatiye û di encamê de Elî Hesen Lêwî hatiye kuştin. Her weke diyar kir ku ev operasyon di çarçoveya hewldanên Amerîka ya ji bo tunekirina terorîstên ku dixwazin êrişê Amerîkayê bikin pêk hatiye. CENTCOMê da zanîn ku Amerîka li kêleka hevkarên xwe yên herêmî xebata xwe dewam dike. Îsraîlê careke din bi awayeke eşkere daxwaza xwe ya di dagirkeriya Lubnanê de dubare kir. Wezîrê Parastinê yê Îsraîlê Îsraîl Katz careke din mayîna hêzên xwe li başûrê Lubnanê anî ziman û got, Dewletên Yekbûyên Amerîkayê bixwaze jî nexwaze jî ew ê ji wir venekişin. Katz di daxuyaniyekê ku îro dayî de wiha got, Amerîka bixwaze jî em ê hêzên xwe ji başûrê Lubnanê venekişînin. Em ê nehêlin 200,000 nişteciyên mitîngehên Bakur weke berê gefê bixwin. Wê anî ziman ku artêşa Îsraîl wê ji herêmên ewlehiyê ya li Sûriye û Lubnanê dernekeve. Her wiha Wezîrê Karê Derve yê Îsraîlê Sar jî got, Danûstandinên ku ji roja Sêşemê ve li Washingtonê bi Lubnanê re didomin dîrokî û pir girîng in. Sar anî ziman ku Hizbullah gefê li ser serxwebûna Lubnanê û ewlehiya Îsraîlê dixwe. Serokwezîrê Libnanê Newaf Selam jî di daxuyaniyekê de anî ziman ku pirsgirêka bêçekirina Hizbullahê ne ji bo razîkirina Îsraîlê ye. Dengdaneke balkêş li paytexta Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Washington DC'ê pêk hat. Senatoya Amerîkayê biryara derxistin ku dewleta Serokê Amerîkayê Donald Trump beriya biryareke êrişeke leşkerî li dijî Îranê bide, divê erêkirina senatoyê bistîne. Ev biryar ji hêla qanûnî ve ti bandoreke xwe nîne lê bandora wê ya siyasî zêde ye. Nîqaşa li ser şerê li dijî Îranê li Dewletên Yekbûyên Amerîkayê gihiştiye asteke nû. Senatoyê bi piraniya xwe ji komarparêzan pêk tê, biryarek derxist ku ji Donald Trump dixwaze eger operasyoneke leşkerî li dijî Îranê dewam bike, divê erêkirina Kongresê bistîne. Balkêş bû ku hin senatorên komarparêz yên ji partiya Donald Trump in di dengdanê de li kêleka demokratan bûn. Biryar ji hêla qanûnî ve ne girêdayî ye. Lê belê ev gav nerehetiya Kongresê li ser şerê li dijî Îranê û zexta siyasî ya zêde li ser Qesra Spî nîşan dide. Trump bi tundî bertek nîşanî biryarê da. Di daxuyaniyeke li ser hesabê xwe ya medya dîjîtal de wî dengdan wekî di wextekê xwe yê nebaş de û bê wate de rexne kir. Li gorî pisporan ev pêşnomeya qanûnî destê desthilatên Trumpê sinûrdar nake lê nîşan dide ku di nava raya giştî ya Amerîka û di nava Partiya Komarî de piştgiriya ji bo şer qels bûye. Bînerên hêja Ewropa rojên herî germ ên dîroka xwe de ye. Li gelek welatên Ewropayê ji Fransayê heta Spanya, ji Îtalyayê jî heta Îngilîstanê asta hişyariyê hate bilindkirin. Bi tewrmetreyên ku ji 40 pile Celsiusê derbas bûyî bandora jiyanê ya rojane jî xuya dike. Hişyariyên germahiya herî bilind li Fransa, Spanya, Îtalya û Îngilîstanê hatin dayîn. Termometre li gelek herêman ji 40 pileya Celsiusê derbas bûne. Fransayê şeva xwe ya herî germ ji dema tomarên meteorolojiyê dest pê kirîn vedît. Ji ber germahiya zêde, bircên Eiffel û Muzexaneya Louvre ji bo mêvanan hate girtin. Di heman demê de xebatên li santrala nukleeriya Golfaç hatin kêmkirin. Li Spanyayê germahê li zêdetirî sed stasyonên meteorolojiyê ji 40 pileya Celsiusê derbas bû. Li hin herêman germahiya şevê ji ji 30 pileyê kêmtir nebû. Li Îtalyayê li 15 bajaran tevî Roma û Milanoyê alarma sor hate dayîn. Zêdebûna bilindkirina klîmayê bûye sedema qutbûna elektrîka li hin bajaran. Li Îngilîstanê jî li dibistanan ders hatin betalkirin û xizmetên trenê jî hatine astengkirin. Pispor teqez dikin ku pêla germahiyê wê di rojên pêş de bigihêje lûtkeyê û bandora krîza avhewayê li Ewropayê wê hîn bêtir xuya bike. Belê bînerên hêja di destpêka bultena xwe de me ji we bînerên hêja re gotibû ku bihabûna li Sûriyeyê vê carê bandoreke neyînî li ser asta jiyanê kiriye û ji bo vê yekê ji rojane çalakî û xwepêşandan têne lidarxistin. Me nûçeyek bi we re parve kiribû lê di heman demê de me got di van kêliyan de jî çalakiyeke ku heyî bi dawî bûbû. Nûçegihana me Ciwana Cuma ew çalakî şopandiye, hevalên me amade kirine em bi hev re li wan helwestê xelkê Qamişloya têkildarî buhabûnê de temaşe bikin. الحرامي يحكم فيك لا هواده في المطالب لا هواده في المطالب لا هواده في المطالب لا هواده في المطالب. Ejmer hatime meşe hezar reqem min re ye. Ez welatê xêr û xêrata de me. Ez welatê petrolê de me. Ez welatê neftê de me. Ez welatê senabila de me. Ez welatê hemdiyata de me. Ez welatê fosfatê de me. Ez ser behra xêrata me û ez birşî me. Hê îmkaniyat hene hûn karin vî welatî xweş bikin. Îmkaniyat hene, taqat hene, xort hene, şehadat hene, hemû tişt mutewefir e. Ne? Çi dimîne li cem me? 40 dem ez bînê piçek demîr û wijdan bînê ku hûn vî welatî hûn vî welatî mecin hûn vî welatî xweş kin. Welatê me yesteheq min el ekter. Welatê welatkî pîroz e. Belê bînerên hêja me got ev çalakî beriya çend kêliyan li nava bajarê Qamişlo hatibû lidarxistin têkildarî buhabûn û polîtîkayên hikûmeta demkiya Şamiyên têkildarî buhabûnê çalakiyên ku têne lidarxistin bû. Me xwest em wê ji bo bînerên hêja re parve bikin û bi vî awayî em digihêjin dawiya bultena xwe ya saet heftan û dibêjin heta sibe careke din bên pêşiya we. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.